مار و زلامê xîzan hebû nebû carê caran re milê bavê hezir û guhdaran. Di demên gelekî kevn de zilamekî xîzan hebû. Rojekê ji bo ku herê karekî ji xwe re bibînin derket ser rê. Di rê de li ber kaniyekê marek dît. Zilam dirajê kevirekî û dike ku mar bikuje. Mar dibîne ku ji destê zilam nafilî tê dibêje: Tu min nekuje, her rojek ku tu werê vir ez ê zêrekê bidim te. Zilam ji mar bawer dike û kevirê ji destê xwe tavê ji erdê. Mar jî gotina xwe tînî cih û ji devê xwe zêrekê tavê jê ji zilam re. Zilam bi dilekî xweş vezgerê mala xwe. Dûra zilamê xîzan her roj tê ber kaniyê. Mar jî her rojek ku zilam tê zêrekê dêvî. Pêwî awayî zilam gelekî dewlemend dibe. Rojekê zilam kurê xwe dişînê ber kaniyê ku ji mar zêrê xwe bixwaze. Kuruk tê ber kaniyê. Mar derdikeve pêşberî kuruk. Kuruk ji mar zêr rê bavê xwe dixwaze. Mar devê xwe diveke ku zêrekî didê kuruk. Kuruk dirajê zêrê xwe lê temayîl kuruk dixe. Difikire ku ez mar bikujim ez ê zêrê di devê wî de hemûyan ji xwe re bibînim. Bi wî fikrî dirajê kevirekê ku mar bikuje lê mar pêdihêse ji ber baz de. Kuruk kevirê xwe tavê jê li tiriya mar dikeve û tiriya mar jê dike. Mar ji hêrs dibe û tê bi kuruk ve dide. Kuruk ji jehra dijwar dimre. Dema ku kurê zilam venagere zilam dikeve mitalê û li ser şopa kaniyê diçe. Dibîne ku kurê wî li erdê dirêjkiriye û miriye. Fêm dike ku mar pê vedaye. Bangê mar dike dibêje: Xayîn, tu li ser peyama xwe nemayî, te çima kurê min kuşt? û dike ku ew ji mar bikuje. Mar ji serpêhatiya di navbera xwe kurê zilam de çêbûye dibêje. Dûra mar ji zilam re dibêje: Ê xayîn, tu û kurê xwe ne. Kurê te qesa canê min kir, min jî pê veda. Zilam li ser vê gotina mar der ji kuştina mar berdî û ji mar re dibêje: Ke em li hev werin. Mar jî dibêje: Em ê li hev bên lê belê tiriya min a quçkirî em ê ku derê ji bîr bikin. Çîroka mel diyar e rewendê bavê hezir û guhdaran.